Li Diyarbekirê yekem berfa sala 2022 duem barî. Her çiqas berê li hewldoriya bajêr berf bariya bû jî li nav bajêrî sal yekem car barî. Welatiyan jî hem ji ber bereketa wê hem jî teşeya ku dida xwezayê bi kêfxweşî pêşwaziya barîna berfê kirin. Hecî Îpek jî balê dikişîne ku hin zehmetiya peyda bike jî barîna berfê hem bereketê dide siruştê û hem jî teşeyeke xweş dide. Em jî hesreta berfê ne, berf bereket e, berf wisa bariya baş e, tabî ji bo hinkî serme ji bo însanê feqîr jî heye, ji bo wan zor e, ama tedî quraqlix jî heye, ji bo pêşiya me berf yanî baş e. Berfê jiyana rojane ye rûtîn jî guhart û hin welatiyan camê tirimbêlê xwe paqij kirin, hin ji wan jî ji ber pêlavê wan ne guncaw bûn di meşandinê de zehmetiya kişandin. Lê ji bo zarokan jî kêf û şahî peyda bû. Humarî baja çi îkî baray ama baray tay baraye. Ma geg an ino ocax ra verî bi varanî qismet. Înşallah dana varo ma ma rezîlê ma wa tay bêro. Ay mêrdimî endê çî ed ramenî çî kenî varan çin o çî çin o pêr ika ya şina pêr pêr wişk benî. Jîn jî gune û emek jînî çî jînî pêr eyf wanî. Awa ya vaja çi Uma hikmet awa vareno. Tay tay vareno înşallah de zav varo ma ko tay kêf bikî. Ma sekî ende işte. Ciwan û xortên li Diyarbekirê jî bi hevalên xwe re di kêliya ku berf dibariya de ji bo li bin berfê bimeşin û berfê bileyîzin li park û kolanan bû. Li Diyarbekirê piştî barîna berfê her çiqas parêzgariyê hişyarî dabû welatiyan jî bi dehan tirimbêl ji ber neamadebûna bandorên berfê qeza kirin û trafîka bajêr dem bi dem rawestiya. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.